Dê parêzgarê hemiya bim. Li 25 î meha şeş ya ev sala li wî demê ku Elî Teter wekû parêzgarê nû yê Duhokê hatiye hilbijartin, di peyama xwe de bo endamên civata parêzgeha Duhokê navbirî 22 cara behs li yasayê kir. Paşî di kongrekê rojnamevanî de 13 carên dîtir navê yasayê îna. Lê niha piştî bûyîna pênc meha bi dehan gencên Duhokê ji mamosta û çalakvana hatine desteserkirin û çarenivîsê wan diyar nîne. Ma wê çar roja ye jî me daxwaza lêdwanekê ji cenabê parêzgarî kir lê ta niha amade nîne çi lêdwanan bidet. Pirsiyar jî li vêrê ew e erê ka ew yasa hewe behs lê dikir? Miriye yan maye? Ewlewiyatê şûlê me berê hemû tiştekê çespandin û îltizam bi qanûnê. Gelek caran miletê me dibêjît sera tiştekê dibêjît qanûn nîne. Ne, qanûn memleketê me de heyt ve hemî memleketê dewrûber jî yê tey. Bes hindek cara çimkî qanûn wekû pêwîst nayête çespandin yan pêş qanûna tête pêşilkirin. Ev dibîte sebeb ku komeka asewara lê çêbibin, wê gavê mecbûr in dê yasayekê derêxin bo çaksaziyê di encamê Ne îltizamiyê bi qanûnê yan jî cêbecênebûna qanûnê di hindek feqerata de ya di hindek ciha de. Hevdem Civata Parêzgeha Duhokê jî ta niha dîvçûna pêtivî bo vî babetî nekiriye. Serokê Fraksiyona Kesk li Civata Parêzgeha Duhokê jî dibêjît, Me yadaştek îmza kiriye û pêşkêşî serokatiya civatê kiriye ji bo dîvçûna vî babetî, lê bersiva me nehatiye dan. Yanî weko fraksiyonەکان من تایبەت بە خۆم شەخسی خۆم یاداشتێکم نووسی دامەتە سەرۆکی ئەنجومەنی پارێزگا بۆ ئەوەی ئێمە بەداداچوون بکەین یعنی سەردانی مەحکەمەش بکەین سەردانی سجدەکانیش بکەین بۆی کەسن لەسەر چ ئەساسێک لەسەر ئەساسی مەسەن بڕیاری دادگایە لەسەر بڕیاری پۆلیسە لەسەر بڕیاری ئاسایشە یان لەسەر بڕیاری مەسئولێکە. ئەمانە گومان بەدادچوونەکان یەکەم کەس کە ئیمزامیش کرد لەسەری قایمێکمان دروست کرد وەکو فراکسیۆن وەکو ئەندامانی ئەنجومەن کە ئەندامێکی ئەنجومەش حەزی لێبێ ئیمزا لەسەری بکات بەدواداچوون بکەن تا ئێستا وەڵام نەدراوتەوە بەدواداچوون منیش کردووە دیارە پێیان باش نییە کە مە بەدواداچوون بکەین چونکە دەبێتش یانی بڕیاری ئەنجومەن وەربگرین بۆ ئەوەی بەدواداچوون بکەین سەردانی مەحکەمە و شوێنەکان بکەین. مە گەلەک محاوەلەت خۆیت کرین یە تاو کرینە ڤە بەس هندەک مەسەلە ئەوان گرێدایی یەعنی هندەک نەپێگیریانە، هندەک خرۆقاتانە، هندەک قانوونینە، هندەک ئەمنینە، هندەک یش ڤی ڕەنگی ڤە بن ئەو دام و دەزگەهێت ئەمنینە ئیجرائاتێت خۆ وەربگرن. محاولەی کەم شەڤ و ڕوژ ئینشاڵڵا. دەمێ پارێزگارێ دهۆکێ دەست bi kar bûy 35 caran behs li yasayê kir. Lê niha xelkê Dihokê daxwaza çespandina yasayê dikin. Û dezgehên ragihandinê jî daxwaza yeksaniyê dikin. Ev çende jî wê rastiyê diyar diket ku guherîna serûçava li Herêma Kurdistanê bûye nerît û sîstem her ew sîstemê seqete yê ku Herêma Kurdistanê berf aqarekê nediyar vebirî û perê wekî berê. Amed Birîfkanî, Kenala Osmaniyê Peyam, Dihuk.